د تفاهی پارچایên Kurdistanê de em ê di nava havîna gelekî germ de derbas dibin. Di asta herî jor de welatê me di çar aliyên xwe de bûye navenda şer. Dagirker û neyar çeteyên xwe bi her awayî seferber kirine, goqîrkirin û qetil'aman li ser me ferz bikin. Ji aliyekî ve rejîma Sûrî tehdîdên xwe li ser Rojavazê de dike û di nava herêmên rêzgarkirî de dixwaze tevlîhevî û nekûkiyan zêde bike. Ji alîkî ve dewleta Tirk a faşîst û dagirker li Efrîn zilm û zordariyê dimeşîne, talan û wêrankirin dike. û her roj li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê însanê me îşkence û qetil dike. Hikûmeta Tirk a AKP û MHP siyaseta şer, tunnekirin, înkar û îmhakirin li ser Kurdistanê dike. Di vê çarçoveyê de niha piştî operasyona xwe li ser Efrîn li başûr operasyona dagirkeriyê dest pê dike û dimeşîne. Di heman demê de helbejartinek pêşwexist li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest pê dike. Hedefa vê yekê diyar e. Derxistina HDP û nûnerên Kurd ji Parlemanê Kurdî derxe. Lê bi kelêjanek mezin em ê di van hefteyên dawî de dişopînin çawa gelê me li Bakurê Kurdistanê careke din ji nû re derdikeve qadan û li xwe xwedî derdikeve. Hemû piştgiriya me ji HDP û gelê me yî welatparêz li Bakurê Kurdistanê re. Erdogan û alîgirên wî dibêjin çawa me li Efrîn alin Tirkiye hildana li Qendîl jî em ê alin Tirkiye hildin. Yek bila kes hesabên şaş û çewt neke. Gelê me li Rojava dev ji Efrînê bernedaya û tu carî jî dev jê bernade. Efrîn dilê Kurdistanê ye. Heger bi milyona alên Tirkî li Efrîn werin daleqandin careke din dimîne dilê Kurdistanê. Heya ala me ya kes ku sor û zer careke din li meydana azadiyê li Efrînê bê berbakirin em ê nesekinin û wê ciwan Kurd li her çarparçe Kurdistanê nesekinin. Di do dibêgo dagirkeriya Tirkiye şerekî qirêj li ser başûrê Kurdistanê û gerîlayên Kurdistanê bimeşîne. Lê propaganda wan vala ye. Heqîqeta vî şerî em baş dizanin. Gerîla her roj derbeyên giran li dagirkerê û çeteyên wê dixînin. Ji gerîlayan re rê dikin. Qendîl a Kurdaya û wê her tim bimîne a Kurda. Em di vê çarçoveyê de bêdengiya hêzên başûrê Kurdistanê şermezar dikin. Ev yek tê wateya qebûlkirina dagirkeriyê û qebûlkirina parçekirina Kurd û Kurdistanê. Bi taybet hevkariya hin hêzên wekî hêzên Partî Demokratîk Kurdistan pedeke di vê dagirkeriyê de em bi tundî mehkûm dikin û bang dikin got dev ji hevkariyê berdin, hevkariya dijmin berdin. Li şûna got hevkariya neyar û dagirkeriye dikin divî bû hevkariya Kurdistanî pêş ve bibexin. Li şûna got xwarina iftarê bi leşkerên Tirk re dixwin, divî bû van leşkerên Tirk ji gundên xwe biqewtînin. Bêjî yekîtiya gelê Kurd, bêjî yekîtiya gelê Kurd, bêjî yekîtiya gelê Kurd.